Gelî temaşevanê hêja dema we xweş. Em di bernameya Helbestê Nemir de dîsa bi hev re ne. Em ê di vê bernameya xwe de dîsa ji Feqiyê Teyran çend helbesta ji we re bixwînin. Weke ku hûn jî zanin beriya niha me dîsa me helbestek do jê xwendibûn. Helbestê Feqiyê Teyra gelekî xweş in, gelekî em bêjin nav milet de bela bûne, gelekî şîrîn û zelal in. Em dixwazin îro dîsa ji helbestê wî ji we re bixwînin. Lê beriya em helbestê wî bixwînin em dixwazin dîsa kurtejiyana wî ji we re pêşkêş bikin. Kerem kin em dîsa bi hev re guhdarî bikin. Feqiyê Teyran di dîroka edebiyata kurdî de hozan û helbestvanekî gelekî bi qedr e. Wekî gelek helbestvanên kurd alimekî îslamê bû û di nav jiyaneke olî de jiyana xwe derbas kiriye. Çawa alimekî mezin e, wilo jî helbestvanekî kurdanî pir hêja ye. Li ser ji dayikbûna wî gelek lêkolîn hatine kirin. Lê bi rastî di heqê jiyana wî de delîlê qet'î di destê me de ne pir in. Zanîna li ser jiyana wî çêtir ji berhemê wî hatiye fêhmkirin. Ji helbesteke wî li gor hesabê ebcedê tê fêhmê ku di sala 1561 an jî 1563 de hatiye dinyayê. Di helbestê de wiha gotiye, Mîm û hê heftê felek çûn, ji hîcretê dewran gelek çûn. Sal 1041 çûn, ev xezel anî diyar e. Li gora vê helbestê em dikarin bibêjin ku Feqiyê Teyran wextê ku ev helbest nivîsandiye 70 salî bûye û ji hîcretê vir de jî 1041 sal derbas bûye. Feqiyê Teyran li Miksê hatiye dinyayê. Miks îro bi bajarê Wanê ve girêdayî ye. Navê wî yê pêşî Muhammed e. Lê piştî dest bi helbest û nivîsê dike, ji xeynê vî navî gelek navên din jî bi kar anîne. Ew navê wî jî ev in, Miksî, Feqeh, Feqî, Feqiyê Teyran, Mîm û Hê. Maneya Mîm û Hê Muhammedê Hekarî ye. Ji ber ku zemanê berê Miksê bi Hekarî ve girêdayî bû. Sebeba ku dibêjin Feqiyê Teyran jî dibe ku bi zimanê teyrikan dizanîbû. Lê em baş nizanin ku ev zanîn rast e yan na. Di gelek berhemên wî de teyrik diştexilin û ew jî bi wan re dipeyive. Belkî ji ber vê navê Feqiyê Teyran lê kirine. Feqiyê Teyran hozan û helbestvanekî hêja û kevn e di dîroka wêjeya kurdî de. Li gor zanîna me hozanên ku berî Feqî hatine pir kêm in. Weke ku ji helbestê wî tê fêhmkirin, Feqî gelekî li dinyayê geriyaye. Heta carnan jê re gotine Feqîhê Gerok. Dîsa ji helbestê wî em zanin ku çûye Cizîrê û li wê derê helbestvanê kurd yê mezin Melayê Cizîrî dîtiye û hemdem bûne. Piştre bi hev re bi navê Feqe û Mela helbestek jî çêkirine. Navê Feqî ji piçûk û mezinan ta pîr û kalan, ji xortan ta jin û zarokan di nav xelkê de belav bûye. Di nav kurdan de her kes navê wî dizane. Lê belê mixabin ku ji navê wî pê ve di heqê jiyan û berhemên wî de zanîna gel pir kêm e. Di derheqê jiyana wî de çend çîrok hene, belkî ev tenê têne zanîn. Kitêb û berhemên wî hemî nehatine berhevkirin û çapkirin. Em dikarin bêjin gelek berhemên wî winda ne jî. Gelek berhemên wî pêşî li bajarê Ewropa hatine çapkirin. Hinek berhemên wî yê hatine çapkirin ev in. Allah çi zatek ehsen e. Melayê Batê Kanî. Feqe û Bilbil. Dîlber. Feqe û Mela. Dilo Rabe. Mihacir. Feqê Teyran û Quling û Şêx Sen'an. Di berhemên xwe de li ser gelek mijara nivîsiye. Li ser eşq û evînê, li ser jiyana civakî, li ser hicîwê, li ser fanîbûna dinyayê û jiyana baqî, li ser eşqa pêxember û li ser mijarê cuda jî nivîsiye. Feqê Teyran aşiq bû, evîndar bû û di heman demê de evîndarê çand û zimanê kurdî jî bû. Ji ber vê yekê berhemên xwe bi zimanê kurdî nivîsîne. Heta îro ev helbestê giranbiha ji me re hiştine. Zimanê wî gelek şîrîn û lihevhatî ye. Em dikarin bêjin ku zimanê wî gelek sivik e jî. Çawa nêzîkî 500 salî berê jî nivîsiye lê îro em bi rehetî jê fêhm dikin. Temaşevanê hêja niha em ê helbesta Ey Dîlberê ji we re bixwînin. Hûn jî zanin ev helbest nav miletê Kurd de, nav gelê me de gelekî meşhûr bûye, gelekî bela bûye. Gelek hunermend û stranbêjê Kurdan ev helbest bi stranî gotine. Em dixwazin niha wê ji we re bixwînin. Ey dîlbera gerden zerî, wey nazika dêm qemerî. Qamet ji mûma fenerî, wêran ez im malim xirab. Dibêje ey dîlbera gerden zerî, ewa gerdena wê dîlbera ku gerdena wê zer û spehî. Wey nazika dêm qemerî. Dibê em bêjin nazik e û piçekî bejn û balayê lev hatiye û rûyê wê weke heyvê ye, weke mehê ye. Rûyê wê gelekî xweşik e. Qamez ji mûma fenerî. Bejna wê jî em bêjin weke mûmê ye, weke em bêjin zirav û dirêj e. Wêran ez im malam xirab. Dibê yê wêran yê wêran bûyî û malayê xirab bûyî jî ez im. Dibê yanî ez ji ber vê spehîtayiyê, ji ber vê xweşikatiyê ez herişandime, ez şewişandime, ez tevlî hev kirime. Ey dîl bera gerden letîf, weyna zika qamet elîf. Qamet ji reyhana xefîf, wêran ez im malim xirab. Dîsa li ser spehîtayiya dîlberê, li ser xweşikatiya wê disekinê, dibê ey dîlbera gerden letîf, yan gerdena wê xweşik e spehiya. Wey nazika qamet elîf. Dibê wey nazika qam û bejna wê weke elîfê. Em bêjin di edebiyata kevn de, di edebiyata kurdî de û em karin bêjin di ya ereba de, di ya tirka û di ya ecema de jî gelek cara şaîr û hunermend de qam û bejna xwe tijbihandine elîfê. Elîf wek hûn zanin tîpekî bi erebî ye, erfeke bi erebî ye. Ji ber çi? Ji ber ku zirav û dirêj e, em bêjin xîşkeke, çizgîkeke rast e. Ji ber wê gelek hunermenda bejna dîlberê xwe, bejna em bêjin yara xwe tijbihandine elîfê û ji xeyî vê jî tijbihandine em bêjin dara selwiyê, dara er'er, dara eyzeran û belkî tijbihandine rumê. Em bêjin tiştê rast û dirêj exlebe qam û bejna yara xwe tijbihandine wê. Qamet ji reyhana xefîf, wêran ez im malim xirab. Bê dîsa ez wêran bûme û malam xirab bûye. Ey dîl bera gerden zucac, wey nazika mislê zucac. Qamet ji reyhana qirac, wêran ez im malim xirab. Temaşevanê hêja dîsa li ser bejn û bala yara xwe, li ser bejn û bala dîlberê, li ser xweşkatiya wê sekiniya û dibê vê spehîtayiyê ez ji ez ji em bêjin rê derxistime, ez gelekî wêran kirime, ez xirab kirime. Ey dîl bera qamet mîsal, wey nazika dîlî hejar. Te ji xwend dinê kirim betal, wêran ez im malim xirab. Temaşevanê hêja dîsa li ser xweşkatiya wê û li ser spehîtayiya wê sekiniya û dibê te ez ji xwendinê kirim betal. Dibê te wilo li min kir ku ez dev ji xwendinê qereham, min ji xwendinê qereha, ez min xwendina xwe timam nekir û ez wêran bûm û mala min xirab bû ji ber te. Ey dîl berê wey dîl berê, feryad ji destê keserê, avek ji ava kewserê, wêran ez im malim xirab. Dibê ey dîlberê ji ber te ez ji ber keserê te ji ber derd û kulê te ez gelekî ez xirab bûme, gelekî ez wêran bûme ku avek ji ava ava kewserê hema ji te qurtek dabane min, te qedehek dabane min belkî ez bi ser xwe ve hatibam, hişê min hatibane serê min. Ey dîlbera gerden zirav, Dêm şûşeya tijî gulav. Ey duxtera bejna zirav, wêran ez im malim xirab. Temaşevan hêja dîsa li ser bejn û bala dîlberê sekiniya, dibê ey dîlbera gerden zirav, ser gerdena wê zirav û dirêj e. Dêm şûşeya tijî gulav, dibê rûyê wê jî weke em bêjin tu şûşeka avê tu dagirê ji gul avê, tu gula tu ava gula berdê şûşeyekê, rûyê wê jî Wil qasî xweşik e, wil qasî bi bêhneke xweş jê tê. Ey duxtera bejna zirav. Dibê ew duxter jî, ew şeng û şox jî bejna wê zirav e, a xweşik e, dîsa mala min xira kiriye, ez birime mîratê. Çavan ku hil tînî bi mest e, ew çend ya misrî bi dest e. Li kuştina min te bi qest e, wêran ez im malim xirab. Dibê xwedê ku çavê xwe dirakê, çavê xwe vekê, em bêjin Ew tîr ji çavê wê têne min û û neyta wê, qesta wê ew e ku kuştin min bikujê, qesta wê kuştina min e, ez wêran kirime, ez mala min xira kiriye dîsa eynî şeklî. Bêkêf kirim zilfêd reş, biskê siyah zilfêd qemer. Eşq û muhbeta min li ser, wêran ez im malim xirab. Temaşevanê îşa dîsa dibê ew pora reş, ew biskê xweşik û weke reyhanê, weke herîrê. Dibê hingî xweşik in. Eşqa min çû ser wa, dilê min hemî hişêm çû ser wa û keyf û tebata min nema, ez ji rê derxistim, mala min wêran kir, ez dîsa mala min xira kir. Êşa mecaz peyda bûya, îro li min dijwar bûya. Hîvî dikim heqîqiya, wêran ez im malim xirab. Temaşevan hêja, em karin bêjin ev çarîn, ev malik gelekî bi qedr e, gelekî hêja ye, mana wê gelekî xweş e. Dibê eşqa mecaz peyda bûya. Malûm e di çeşît, di curê eşqê hene. Yek jê eşqa mecaz e, eşqa mecazî ye. Çawa ye? Eşqa dinyayî ye. Yanî li ser malekî an jî li ser însanekî wextê tu hecekî bikî, dibêje ev eşq eşqa mecazî ye, ne ya heqîqî ye, li ser însanekî bê. Û eşqa dî jî ya heqîqî ye, ew jî ya li ser Xwedê ye. Em bêjin Xwedê Teala însan ji bo çi çêkirine? Ji ber ku hej xwe hej Xwedê bikin. Xwedê Teala ji ber ku însan hej wî bikin çêkirine, ji ber ku ji bo wî mêj û taeta bikin çêkirine. Wextê ku însanek hej Xwedê bike û hej em bêjin hebîbê wî, pêxemberê wî bike, ev eşq eşqa heqîqî ye. Lê belê ser dinyayê û ser em bêjin malê dinyayê li ser însanekî ev eşq mecazî hatiye qebûlkirin. Gelek şaîr û hunermendê kevin em karin bêjin eşqa heqîqî di eşqa mecazî de em bêjin dîtine. Çawa pêşî em bêjin li însanekî aşiq bûne piştre ew eşq belkî negihane wê maşûqê ama piştî wê re dev ji wê eşqa mecazî dev ji wa însana berdane û îdî bi eşqa Xwedê em bêjin a girûp hêt ketiye dilê wa bi wê eşqê îdî em bêjin înşallah çûne cem Xwedayê xwe di Xwedayê xwe de belkî winda bûne. Îdî dibêjê eşqa mecaz peyda bûye dibê belkî ev eşqa mecaz bê bi îro li min dijwar bûye bi gelekî têsîra wê li min bûye hîvî dikim heqîqî ye dibê ez hîvî dikim ku ev eşqa min ne ya mecazî bê ne li ser însanekî bê li ser rêya Xwedê li ser pêxemberê wî bê û wêran ez im malim xirab. Temaşevanê hêja ev helbesta wî li ser eşqê bû, li ser em bêjin spehîtayiya dîlber û yar û meşûqê bû. Em ê niha helbesteke dî xwênin. Malûm e helbesteyî li ser gelek mijare, li ser gelek em bêjin mesela hene. Ev jî li ser em bêjin fanîbûna dinyayê û em bêjin ser axretê hatiye nivîsîn. Em ê çend çarîna jî ji vê ji we re bixwînin. Dilo rabe, dilo rabe, veke çavan ku êvar e. Nezan û bes di xew de be, bi new mêre mebe yar e. Temaşevanê hêja li vê derê dibêje, pêşî em karin bêjin ji xwe re dibêje û em karin bêjin em ji xwe re jî karin hesêb bikin. Dibêje dilê min rabe û ji xew rabe va êvar bû êvar, di xewê de nemêne, xew ji te re nabe yar, xew ji ti kesî re nabe yar. Lê belê ev ne xewa belkî rastî, xewa xefletê ku însan em bêjin ji heqîqetê û ji axretê bêagah maye, bêxeber maye, ser wê dibêje. Dilo rabe ji vê xabê, wekî bapîr û wek babê. Em jî dê çi ne tu rabê, bi bal baxwe û ferwara. Temaşevanê hêja li vir jî dibê dilo rabe ji vê xewê, em jî weke bav û bapîrê xwe, em bêjin weke kalikê xwe, em ê çi ne binê axê de, em ê em bêjin çi ne qebrê de, ji ber wê yekê di xefletê de nemêne, hişyar bibe. Dibarin tîr ji gerdûnê, ji xew rabe demek rûnê. Tu natirsî ji êtûnê, di bin de a girûna re. Temaşevan hêja li vê derê jî dibê dibarin tîr ji gerdûnê, ji dinyayê her tîr dibarin. Yanî em bêjin nexweşî û bela û derd û belayê wê zêde ne. Ji xew rabe demek rûnê. Dibê ji xew rabe û bi ser xwe ve were, hişê xwe bêne serê xwe. Tu natirsî ji êtûnê, dibê tu ji cehenemê qey tu natirsî, di bin de agir û nar e. Di bir de, di bin de agir heye, nar heye, nar jî agir e. Bihar borî av kêm bûn, hezaran bax li ber dêm bûn. Paîz dihat û gul kêm bûn, weşandin belg û man xare. Temaşevanê hêja, bê bihar borî û av kêm bû, av kêm ma, bihar çû. Hezaran bax li ber dêm bûn. Em bêjin gelek bax û baxçe mane bê av. Paîz dihat û gul kêm bûn. Em bêjin payîz, demsala payîzê hat û gul û reyhan û tiştê xweşik kêm bûn. Weşandin belg û manxare. Dibê pel û pelçim hemî hatine weşandin, çima dibê strî man. Ne pelçim man ne simbül man, ne reyhan man ne sorgul man, ne hevrî man ne hevdil man, tinê min heyf ji wan xwar e. Temaşevanê hêja li vê dirêjî dîsa li ser em bêjin xweşikatiyê ku çûn sekiniye. Dibê ne pelçim man ne simbül man, ne pel û pelçim man ne simbül man, ne reyhan man ne sorgul man. Bêjin dîsa çiçek neman, ne hevrî man ne hevdil man, tinê min Heyf ji wan xwe re. Dibê em hemî em li heyfa wa dimeyzin, em li ser wa têşin lê belê hemî çûne nemane. Ne çîçek man ne asmîn man, ne rozanê di xemgîn man, ne goyînê di xoş xwîn man, ne nîsan man ne adar e. Li vê derê dîsa temaşevan hêja weke beriya niha li ser disekinê, dibê ne çîçek û ne yasemîn mane, ne rozane û ne rengîn mane, Ne goyînê di xweşxwîn man. Goyîn navê em bêjin teyrikekî ye weke bilbil ew jî dengê wî û xeberê wî xweş in behsa wî dikibin û ne nîsan ma ne adar ma. Em bêjin nîsan û adar jî heyvê mehê biharê ne dibe ew jî neman. Me ne reng ma ne qamet ma, me ne xew ma ne rahet ma, me ne bêhn ma ne sîret ma, hemî bûrîn Dinê sar e. Temaşevan hêja eynî weke cara dî dîsa dewam dike. Dibê me ne reng ma ne qamet ma. Em bêjin ne xweşkatiya ma ne bejn û bala me ma. Me ne xew ma ne rehet ma. Ne xewa me îdî tê û ne reheta me maye. Em gelekî em ketine halekî xirab. Me ne bêhn ma ne sîret ma. Dibê ne bêhna xweş maye ji me re ne ne jî hundirûyê me de jî tişek tişekî xweş nemaye. Hemî bûrîn dinê sar e. Dibê her tişt bûrî û dinya sar e, cemidî ye, em bêjin a bêtam e. Felek çerxe û dewran e, mîsalê mewcê behran e. Meaşê ehlê şeytan e, dinê dewr û dewar e. Temaşevanê hêja vê jî dibê felek çerx û dewran e. Dinya çi ye dibê weke çerxê ye dewamî, weke çerxekê divegerihê û digerihê dizîvirê ji xwe re. Yanî ti cara bi eynî şiklî namîne. Mislê mewcê behran e. Weke mewc û pêlê behrê. Meaşê ehlê şeytan e. Dibê ji bo hevalê şeytên jî em bêjin xwarin û vexwarin e belkî. Dinê dewr û dewar e. Dîsa dinya her em tê guhertin û her cuda dibê û her ber bi mirinê, ber bi tunebûnê diçe. Dinê qenca ji mêran re, eceb mulke ji şêran re. Ku ava kin ji xêran re, eceb mezra û eqar e. Temaşevanê hêja tirî niha beriya niha her li nexweşiya dinyayê li ser nexweşiyê û nebaşiyê wê sekinî, di vê malikê de jî em bêjin xweşiyê dinyayê jî hene ser wa sekinî. Dibê dinê qenc e ji mêran re. Dibê yê mêr bê dinê ji wa re jî gelekî qenc e. Çawa mêr? Yanî em bêjin ku li ser axretê jî disekin, axreta xwe ji bîr nakin û ji bo axireta xwe ji bo em bêjin wê dinyayê ji xwe re bişuxulin, dibê dinya ji wa re gelekî baş e. Eceb mulke ji şêran re. Yanî ji yê weke şêra re, însanê jêhatî re û ji bo axireta xwe û ji bo qenciyê bişuxulin jî weke şêra ji şêran re mulkekî gelekî xweş e. Ku ava kin ji xêran re. Yanî ji xwe re ji bo xêra dinya xwe jî karin ava bikin. Yanî em bêjin dinya tiştekî ne baş e, cihekî ney xweş e, lê belê xwe tê tij tî qenc bê, tij xêra bikê û te Xwedayê xwe ji bîr nekê û tu qenciyê û neqenciyê tu jev cuda bikê, tu wan nas bikê, ew jî gelekî tiştekî baş e. Eceb mezre û eqar e. Yanî em bêjin eqarekî mezrek e, em bêjin deştek e yan jî dinyayek e, cihekî gelekî mezin e ji bo tiştê baş. Dinê qenca tijî şêr bin. Ji xêran re di xweş mêr bin. Ne mislê min di bê kêr bin, di bê kesbû, di bê kar e. Temaşevanê hêja eynî weke çarîna dî dîsa dewam dike, dibê dinê qence ku tijî şêr bin. Wextê ku em bêjin tijî şêr bin, şêr kî ne ew ê ku niha me behsê dikir, ew ê ku ji axireta xwe re şixulin, qencî û neqenciyê zanin, heyja wa ji axireta wa hey, dibê ku dinya tijî însanê wilo bê gelekî baş e. Ne mislê min di bê kêr bin. Dibê ne weke min bin baş e. Wextê ku el vê dirê dibêje xwe re î bê kêr. Em bêjin axlebe hunermend û şaîr û alimê kurda xwe kêm dîtine, xwe mutewazî dîtine. Dibê bila ne weke min bin bê kêr bin. Dibê kesbû dibê kar e. Dibê yanî ez î bê bêkar im, ez î ez î neyî baş im, xwe kêm dike. Gelek hunermendê me wilo hene. Heta Seyîd Eliyê Findikî jî di helbesteke xwe de dibêje, Xwezî me bûyî ku hişyar bî, di emrê dîn de guhdar bî. Ne wek min sist û bêkar bî, hema birhê bidê çayê. Yanî dibê xwezî me bûyî ku hişyar bî, ku ew ê di emrê dîn de guhdar bî. Yanî ku li ser emrê dîn disekinê, dînê xwe ji bîr nake, dibê xwezî me bûyî. Yanî gelekî ew î baş e. Dibê ne wek min sist û bêkar bî. Dibê yanî ez î sist im, ez neyî ji dayî me. Hema birhê bidê çayê. Dibê yanî ez gelekî çayê dibixwim, ez li ser axreta xwe nasekinim. Tu qûtê xwe niha çar ke, zewadê axretê kar ke. Bi lezîne û zû kar ke, dinê sûke û bazar e. Temaşevanê ja li vê dê dîsa li ser etwarê, li ser wesletê dinyayê sekiniye. Dibê tu qûtê xwe niha çar ke, niha hazir ke, çareya xwe çar bike. Zewadê axretê kar ke. Yanî ji bo axreta xwe em bêjin zad û zewadê xwe hazir bike. Bi lezîne û zû kar ke. Yanî dibê ecelê bike çiku tu nizanê tê çiqasî li dinyayê mênê, tu nizanê tê çiqasî bijî. Çiqa tu ecele bikê ji axreta xwe re baş e. Dinê sûk e û bazar e. Yanî dinya sûk û bazar e çi ye? Bazar e em bêjin xêrê û guneha ye, tiştê baş û nebaş e. Ne Adem ma ne Şîs ma, ne Nûh ma ne Îdrîs ma, ne Yûsuf ma ne Cercîs ma, ne Eyûbê birîndar e. Temaşevanê hêja, li vê derê jî em bêjin li ser fanîbûna dinyayê sekiniye, navê çend pêxembera aleyhîsselatu wesselam navê wa zikir kiriye, gotiye çawa ku ew çûne em jî biçin û di va çarînê piştre jî dîsa li ser wa sekiniye. Ne Yehya ma ne Salih ma, ne Harûn ma ne Mûsa ma, ne Meryem ma ne Îsa ma, ne Ehmed ma ne çar yar e. Temaşevanê hêja dîsa li ser fanîbûna dinyayê dibê ne Yehya û ne Salih ma. Yehya û Salih pêxember weke hûn zanin di pêxember bûn û ne Harûn ma û ne Mûsa ma ew her dik jiyanî çûn axretê ji vê dinyayê û ne Meryem ma û ne Îsa ma. Yanî Îsa jî pêxemberê em bêjin beriya pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam bû û ne Meryem ma, Meryem jî ciya Nebî Îsa ye weke hûn zanin û ne Ehmed ma ne çaryar ma. Ehmed navekî pêxemberê me Muhammed aleyhîsselatu weselam e. Malûm e çar navê yî hene, Ehmed, Mehmûd û Muhammed û Mustefa. Ev her çar nav navê pêxemberê me Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam in û ne Ehmed ma ne çaryar ma. Çar yar jî ji çar xelîfê pêxemberê me re, xelîfê îslamê re hatiye gotin. Çar yar yan jî çar yarê guzîn. Çar heval, çar hevalê qenc, çar dostê qenc mana wa. Dibê yanî ev pêxember û ev xelîfe, ev sehabî jî çûne. Wextê ku ew herin malûm e her kes divê lazim e divê herin. Ne heval man ne çar yar man, ne eshabê di xem xwar man. Ne alimên di hişyar man, ne calisê wefadar e. Temaşevanê hêja dîsa em bêjin li ser pêxember û alimê mezin yê îslamê sekiniye, dibê ne çaryar û ne eshab û ne alim û ne calis, însanê mezin jî hemî jî em bêjin çûne, çûne axretê, yanî em jî di wê rê de ne. Ne calis û ne Soqrat man, Ne Talis û ne Boqrat man. Ne Zulqerneyn û ne Mîr'at man. Ne Cumcum û ne Exyar e. Temaşevanê hêja li vê derê jî li ser em bêjin alim û hunermendê belkî Ewropî yan jî Firengiya sekiniye, li yê ser alim û giregirê Firengistanê sekiniye. Dibê ne Calis ma ne Soqrat ma. Soqrat weke hûn zanin Alimekî yewnanî bû. Ne Thales, Thales yan jî Arîstotales dibêjin, ew jî dibê çû û ne Boqrat ma, Boqrat jî Hîpokrat ev em bêjin di tib'ê de, di em bêjin textoriyê de gelekî zêde em bêjin ilim xwendibû, gelekî pêş ketibû. Û ne Zulqerneyn û ne Mîr'at man, ev jî navê Pêxember aleyhîsselatu wesselam Zulqerneyn û ne Cumcum ma ne Exyara, ne yê xeyrlî û însan ewqa jî hemî jî çûn, ti kes li vê dinyayê nema. Ne Eflaton û Luqman man, ne Dawid û Suleyman man, ne Fir'ewn û ne Haman man, ne Sultanê di Kubar e. Temaşevanê hêja dîsa li ser em bêjin hunermend û em bêjin alimê mezin sekiniye û em bêjin li ser Fer'ewn yê ku em bêjin di xirabiyê de pêşketî. û di rêya nebaş de em bêjin navêyî derketî li ser wa sekiniye. Gotiye ew jî çûne ji vê dinyayê yanî em ji di rêya wa de ne. Û bi vê jî em zanin ku Feqê Teyran ilmê dînî, ilmê şerqê, ilmê Quranê û ilmê kurdî xwendiye û li ber vê jî em karin bêjin ilmê rojava, ilmê Firengîstanê jî xwendiye. Yanî ilmê Yûnanî em karin bêjin xwendiye. Yanî malûme behsa hemiya dike ji we xeberdar e. Ne Cemşîd ma ne Rustem ma, ne Qeyser ma ne Hatem ma, ne Afes ma ne Xatem ma, ne mal xwe ma ne ser kar e. Temaşevanê hêja li vê dirê jî li ser giregirê dinyayê alema em bêjin insanetiyê em bêjin sekiniye yê ku di dirêya qewetê de, dirêya qehremaniyê de û bavegîdiyê de navê wa derketî li ser wa sekiniye. Gotiye ew jî çûne. Weke kî Cemşîd û Rustem û Qeyser û Hatem û Asef û Xatem û Malxo û Serkar dibe ew jî çûne. Wextê ku ew çûbin dîsa eynî rêya me jî bi wê de ye. Dixwim sondê bi bab Adem, bi Încîlê kelam dadem. Êdî meylê bi te nadem, te ne eql e û ne îqrar e. Temaşevanê hêja li vê dirêjî dibê ez dixwim sondê bi bab Adem. Bi bavê me Adem ez sondê dixwim û bi Încîlê jî dîsa bi kelamê Xwedê ez ez dîsa ez sond dixwim. Êdî ez meylê nadime ser te. Ez meyla xwe nadime dinyayê, meyla xwe nadime te. Çiku ne aqlê te heye û ne qerara te heye û ne soza te heye. Ez ji te bawer nakim, ez ê xwe ji te dûr bikim. Yanî ji xwe re dibêjê em karin bêjin ji me re jî şîreteke baş e. Em biçin heval bimînin, mîm û hê bîra xwe bînin. Fatîha jê re bixwînin, hewce û der întîzar e. Temaşevanê hêja dibê em biçin heval bimînin. Dibê malûma ez jê biçim rêya min ji li ser em ji li wê ser wê rê ne. Dibê mîm û hê bîra xwe bînin. Mîm û hê kî ye? Feqê Teyran e yan jî em karin bêjin navê yê eslî yê pêşî Muhemed e. Muhemedê Hekarî. Mîm Muhemed hê jî Hekarî. Dibê mîm û hê bîra xwe bînin. Dibê yanî min bêne bîra xwe, me ji bîr nekin. Fatîha jê re bixwînin. Bi Fatîhayê ji me re bixwînin. Malûm e li gora dînê Îslamê însanê ku wefat kirî em ji wa re Fatîha dixwînin. Hewce û der întîzar e. Dibê ez hewceyî duayê we û hewceyî Fatîheyê we me, ez hêviya we me ji min re bixwînin. Mîm û hê heftê felek çûn, ji hîcretê dewran gelek çûn. Sal 1041 çûn, ez xezel anî diyar e. Temaşevanê hêja li vê derê jî bê kengî ev xezel ev helbest nivîsiye li ser wê sekiniye. Gotiye mîm û hê heftê felek çûn. Yanî gotiye ez ketime heftê salî de. Heftê salê min, heftê sal ji emrê min borîne. Ji hîcretê dewran gelek çûn. Dibê ez gelekî em bêjin dewran û dinya gelekî gereha. Sal 1041 çûn. Yanî gotiye em bêjin di sala 1041 de min nivîsiye ez di vî emrî de. 1041 jî em karin bêjin li gora teqwîma hîcretê ye. Ev xezel anî diyar e. Dibêm bi vî wextî ev xezel anî diyar e. Temaşevanê hêja em ê niha helbesteke dî ji we re bixwînin bi kurtayî. Weke ku hûn jî zanin Feqe, Feqê Teyra û Melayê Cizîrî hemdem in di eynî çaxê de em bêjin jiyane. Feqe çû ji Miksê ji Wanê çûye cem Melayê Cizîrî. Li wê dirê hevdû dîtine û bi hev re helbestek gotine, helbest dane ber hev. Carekî Melê gotiye û carekî Feqî gotiye. Em ê sê çar çarîna jê bixwînin ji we re û em ê xilas bikin. Feqe pêşî dest bi helbesta xwe kiriye. Selama min heqîrê sedefek divê têkin. Îrokê li Cizîrê heqe ku li me lêkin. Hîlakin ji derba tîrê derman divê ku lêkin. Temaşevanê hêja ev em bêjin çarîna pêşî ye. Heta em bêjin şeşek in, şeş rêz nivîsîne. Gotiye selama min heqîrê sedefek divê têkin. Bi selama min bi sedef lê bikin. Îrokê li Cizîrê heqe ku li me lêkin. Dibe silafa xwe bi sedef û bi xweşkatî îro li Cizîrê li me lê dikim. Li Melayê Cizîrî. Em li vê derê wextê got bi îrokê li Cizîrê em vir jî zanin ku li Cizîrê bi hev re ev helbest gotine. Hîlak in ji derba tîrê derman divê ku lêkin. Dibê em jî ji derba tîrê birîndar in lazim e ku derman lê bibê. Temaşevanê hêja Melayê Cizîrê jî halo cewabayî daye, bersiva Feqê Teyran daye. Gotiye selamên milyaketan bêhed û bêhisêb in. Şubhetê avên şetan ji mela li mîm û hêb in. Hîlak in ji zehmetan, derman ji lam û bê bin. Gotiye silavên milyaketan bêhed û bêhisab in. Gotiye silavên milyaketan gelekî zêdin e, gelekî bêhesab in, bêhijmar in. Şubhetê avên şetan, weke avê şeta bê çawa zêde ye, çiqas zêde diherikê, ew ji wirqasî gelekî in. Ji mela li mîm û hê bin. Bê ez wa silafê zêde bi qay em bêjin hê milyakete û bi qay ava şeta el mîm û hê dikim yanî li feqê teyran dikim. Hîlak in ji zehmetan, ji ber zehmeta jî birîndar in, derman ji lam û bê bin. Dibê wextê ku ji ber wa zehmeta em bêjin birîndar in, nexweş ketine, derman ji lam û bê bin. Lam û bê di erfê erebî ne, di tîpê erebî ne. Lam û bê dibê leb yanî behsa lêva. Dibê derman li wa lêva bin. Êdî temaşevanê hêja em ê ji va şeşînê paşî em ê ji we re bixwînin. Di taliya wê em ê ji we re bixwînin. Feqî gotiye, Gul im di destê xaran, bi ismê Muhemmed nav im. Bilbil im di gulzaran, ji eşqê lew zerbav im. Di remza muhîrdaran, tu rojî ez hetav im. Temaşevanê hêja, Feqê têra dibê ez gul im di destê xaran, di destê stiriya de ez gul im. Bi ismê Muhemmed nav im. Dibê navê min eslê wê jî Muhemmed e. Bilbil im di gulzaran, di bexçeyê gula de, di nav bexça de jî ez bilbil im, ji eşqê lew zerbav im. Ji ber eşqê ez zerbav im, zerbav navê çûkekî ye û ew jî weke bilbil navê wî û dengê wî em bêjin xweş e yan jî em bêjin zimanê yê xweş e. Dibê ez weke wî me. Di remza muhîrdaran tu rojî ez hetav im. Dibê em bêjin di ilmê de û di şîîrê de jî dibêje Melayê Zîrî tu rojî ez hetav im. Yanî ez tav im, ez rehnî me belkî ema tu rojî. Yanî Feqê Teyra xwe ji Melayê Cizîrî kêm dike, wî mezin dike. Temaşevanê hêja Meleyê jî, Melayê Cizîrî jî cewaba Feqe halo daye. Gotiye, Dûr im ji gulê bi xwina ve, lew zer şubhetî bihim. Sosina ereq ji tila ve, di firqetê dibijirim. Li bal Xuda dilava, tu hetavî, ez sihim. Temaşevanê hêja çawa feqê teyra xwe kêm kir û melayê Cizîrî mezin kir, melê jî em bêjin xwe kêm kir di qarşê wê de feqê teyra mezin kir. Dibê te gote min re tu rojî û ez hetav im û dibê hel bikî te hetav bê ez sihim. Dibê yanî tu tav bê ez sihim, ez sî me, ez hê em bêjim ji te kêmtir im gotiye. Feqî dîsa cewabayî daye. Gotiye birîndarê eşqê me dûr im ji sehabihan. Dizanim meddahê kê me di 1001 û sehan. Senaxanê melê me li hemû erd û cihan. Feqê têra dîsa xwe kêm kiriye û em bêjin Melayê Cizîrî zêde kiriye. Gotiye ez birîndarê eşqê me. Gotiye ji bo eşqê ez birîndar bûme. Dûr im ji sehabihan. Bih navê darekê ye wek hûn zanin. Bi tirkî dibêjin ayva. Dibê ez seha wê dûr im. Dizanim meddahê kê me. Dibê ez zanim ku ez pesnê kê didim. Yani behsa melê. Di 1001 û sehan. 1001 û seh yanî dibêjê di sala hezar û sih û yekê de em vê dibêjin li gora teqwîma hicrî. Senaxanê melê me. Dibê ez pesnê melê didim. Mela hêja ye ku ez pesnê bidim li hemû erd û cihan. Bê li hemû erd û cihan li ku derê jî bê ez ez wî medeh bikim, ez pesnê wî bidim, wesfê wî bidim gelekî hêja ye, lazim e. Melayê Cizîrî dîsa cewaba Feqî Halo daye, Hindî ku digazehim, dikêşim sebr û xîrê, şubhetê çeng û zehim, hîlak in ji derba tîrê, senaxanê feqih im, îrokê di Cizîrê. Melayê Cizîrî jî gotiye, Hindî ku. Digazihem, ez gelekî ez diqîrim, ez gazî dikim. Dikêşim sebr û xîrê, sebrê û xîretê dikişênim. Şubhetê çeng û zehm, ez jî weke bêjin di cureyê muzîkê, di aletê muzîkê gotiye ez dewamî dikime qîrên û nalîn. Hîlak in ji derba tîrê, dibê ji ber derba tîrê ez birîndar im. Senaxanê feqih im, dibê ez jî pesnê feqih didim, wesnê wesfê feqih didim, feqê teyra didim. Îrokê di Cizîrê. Bi îro li Cizîrê ez wesfê feqê teyran didim. Gotiye em vê dirêjî em zanin ku dîsa Melayê Cizîrî û feqê teyran li Cizîrê hatine cem hev, hatine buhara hev. Temaşevanê hêja îro ji feqê teyran û em karin bêjin hinekî jî ji Melayê Cizîrî me çend helbest, helbestê xweş me ji we re xwendin. Em karin bêjin ku xweş bûn. Her dik jî gelekî em bêjin zimanê wa î şîrîn e û zîz û zelal e. Em bêjin beriya niha bi 400 500 salî ji me re nivîsîne û em bêjin şe'r û lewjê wa, helbestê wa gihane îro. Em îro jî gihane dawiya bernama Helbestê Nemir. Heta bernameyeke dî em dîsa bi hev re bin, bimênin di xêr û xweşiyê de, bi xatirê we.